dever Bağoziye, dawîtirîn deverên Daişê li Rojhilatê Çemê Firatê ye. Hêzên Sûriya Demokratîk ji roja şemiyê de dest bi şerê dawî yê tenekirina Daişê kiriye. Piştîvaniya koalîsyona navneteweyî ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk pir bihêz e. û şervanên Hesedê di şerê rojekê de 2 kîlometran pêş veçûne û tenê 2 kîlometrên çarkûşe li pêşiya Hêzên Sûriya Demokratîk maye got Daişê bi temamî tune nebike. Niha ev xeta yani ya herî pêş got em dikarin bigihêjîne. Ji vir û şûm de Hêzên Sûriya Demokratîk do bi şev pêş veçûne. Yani li gorî got diyar dibe Daişê pir berxwe dide. Yani hem li erdê li ser xakê hem jî balafirên koalîsyona navneteweyî yani dişereke pir giran dene niha. Daişê berxwe dide hewl dide got ew devera herî dawî destê xwe bihêle got bikare bi parêzî yan êrişê bişkîne. Lê pêşveçûna şervanên Hesedê berdewam dike. Kamîreya dengê Amerîka berê xwe dide xeta herî pêş di şerê cebheya Bağozî de. أخذنا مسافة حوالي ما دردورا 500 متر گرتیه و حوالی ما پیش وچون. و آرمانج ورگرتنه؟ نعم. اره پشتی چند کلیلکان امیل آرمان جان خن. سویلان بازدایه و تنی داعش مانه. حاليا وضعنا تمام وعم نتقدم. نهار روشا ما باشا و ام باش پیش ودچن و اف خال متازه بریه با آلیکاریا فروکان او پر آلیکاریا مدکن بهیویا خوده امی وان هریمانده تف دارزگار بکین. نها اف قانونی یگو Hêzên Sûriya Demokratîk girtine niha em hindirê deverên ev pêşketinê do dene. Niha balafirî koalîsyona navnetewî jî derbarê dixe Hêzên Sûriya Demokratîk li ser xakê pêş vediçe. Niha diyar dibe Daişê berxwe dide lê li gorî moralê şervanên Hesedê moral pir bilindin ew bi dixwazin tekez bikin. Got êdî dawîtirîn deverên Daişê nava 48 saetan de namîne. Zana Ömer dengê Amerîka ji berê şer li Bağozê.